Belê temaşevan nêja niha dirê Skype ve jî mamê wî zarokê ku hatî revandin bi navê Îdrîs Hisên li gela min e. Kak Îdrîs dembaş eger ti dengê min dibihîzê destpêkê de behsa çawaniya wendabûna ango hûrguliyên hûrguliyên wendabûna wî zarokî bike. Dembaş heval. Ez amê zarokê navê wî Mistefa Elî Ebdî ye. Ji duhînî saet yek nîvro de wenda bûye û em tev de kampê Barîkeya Erbet em lê digerin û me nedît û aniha heta niha em lê digerine bi şev jî lê geriyan û bi roj jî lê geriyan û heta niha diyar nebûye. Baş e kak Îdrîs li pêşiya mala xwe hate windakirin winda bû? Bi pêşiya mala xwe saet dûrê yek nîvro derket li Mala wî pêş mala bibûre xwe bibûre kak dilîste. Îdrîs mala wî di nava kampê de bû? Mala xwe di nava kampê de ye belê. Belê. Berdewam be. Saet yek nîvro derket tedî zarok e derdikeve derva dilîzê ji xwe re bi hevala re. Şixulî nîv saetekê rib saetekê xwedî xwe dinêre dengê wî tune. Derketin geriyan nedîn. Xeberdana me em rabûn geriyan. Kampê tev de em geriyan me elmetê asayîşa kir û me elmetê hikûmetê teban ê herêmê kir û em tev de geriyan û malbata me û ê Xelkê me kampê tev de geriyan dor kampê û dor kampê hundirî kampê me nedî wella. Baş e kak Îdrîs ew zarokê bi navê Mistefa kêm endam e tiştek yan sax û silîm e? Sax selîm e û tiştekî xwe tune ye û em temenê wî jî sê sal in emrê xwe. Baş e we çi ji bo dîtina wî kiriye aliyên peywendîdar yên kempê aliyên esayîş, emnî çi hatiye kirin ji bo dîtinê? Esayîşan bi me re geriyan û xeber jî me da wan, ewna jî tev de elmet dane Gîderê û bi me re alîkarî kirin jî û em dixwazin jî dengê xwe jî bi qena û qena den jî û qena tev de bi me re yardimî jî bikin bikî em bigerin li derekê wendayê bê were dîn. Baş e, ew xelk eger hat û ti zanyarî dev wa çêbûn wê bi çi rengî peywendiyê li gor we bikin? Eger te rêya peywendiyê ji temaşevanan re bidê xuyakirin gelek baş e. Em dixwazin ji alîkariya ji we em dixwazin ino bi me re dengê me bi alemê bi xelkê tev de kin Baş e, kak Îdrîs, mebesta min ew e, jimareyeke telefonê, tiştek ku li ber destê te hebe, tu bêjê qene ku xelk eger hat û zanyarî dev wa çêbûn bikaribin peywendiyê bi we re bikin. Reqama min 0750 ye. Belê. 654 0 166 va reqama min e û yê ku bibîne kanê telefona vê reqemê bikin em gelekî spasiya we dikin û spasiya yê ku me re yardimî bikin. Gelek spas ji bo Îdrîs Husên Memê kurê bi navê Mistefa Ebdî ku temenî sê sal e û hatiye windakirin ji dêh ve ku di rêya Skype ve li gel me bû. Gelek spas.